لگوری راگهاندنا پارتی اپوزیسیون سرکیه ترکیه 34 میلیون و 407 هزار همولاتی وی ولاتی دیندارین بانکاینه. پارلمانتری CHP برهانالدین بولوت دا زانین جناو دیندارین بانکای 3 میلیون و 644 هزار و 615 کس جبر دما دیارکری دین خواه ندانه کتنه بن تعقیبات اجرایی. Ödeyemedim 3 tanesi hala duruyor. Jiber ku min deynê sê kartên xwe yên krediyê nekariya bidim, ez ketim bin taqîbata bankayan û doz li min hate vekirin. Du zarokên xwe li zankoyê didim xwandin. Ji ber krîza aborî welatî neçar dimînin û diçin bankayan krediyan dikişînin. Mümkün değil. Kredi kartı sorunu kişisel tabii ki ama tabii mecbur geçim sıkıntısı. Mesele karta kredi meseleyek şahsiye. Lebzede buna hecmara deyndaran ev keşe buye keşeyeke serekeli bir valati. Careki ez jiber deyni kredi ketim bin takibata bankı. Le piştremin deyni xweda u niha jiber neçari karta kredi kartinim. Aldığı asgari ücretin kaçta kaçını gelek ولاتی تەوی دەخەبێتن یان تەقاویت بنجی ji ber موچەیە دەستینن تێری دەبارەوان ناکە نەچار دەمێنن ji bo bikarانîna karta kredî serî li bankayekê didin. Para yok kimsede. Mecbur bir yerden. Pereyê milletê tune ji ber vê naçariyê jî yan ji kes û karê xwe deyn dikin yan jî ji bankayan deyn dikin. Bi zêdebûyîna naçarî û xizanî bêguman deynê kartê krediyan jî zêde dibe. Ez jî carekî ketibûm bin deynê kartê krediyan paşê min tobe kir û êdî bi kar nayînim. Varsayıyorum yoksa vuruyorum kafaya yatıyorum. takip ettim mi güzel bir şey yani. Ku tu plansaziya xwe baş bikî nabî deyndar. Lê eger bê serûber bî, bêguman ev ji bo mirovan dibe rîskeke mezin. Ez xane nişînim. Lê mûçeya distînim têra malê nakim. Loma neçarim karta kredî bikartînim. Mecbur da mecbur. Di nava saleke dawîn de hejmara deyndarên bankayê 1 milyon û 301 hezar zêde bû. Ercan da Kurdistan 24 İstanbul.